Temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin programa me Têrê Sîmir. Mêvanê me îşev dostekî pir ezîz e, helbestvanekî pir hêja ye. Em ê bi mêvanê xwe re îşev li ser zimanê helbestê, helbestvan, di nav civata Kurda de helbest çawa hatiye pêşewazîkirin, bi çi çavî me li helbestê neriyê, li ser vêna ez ê sohbetekî bi kekê min Dilciwan re bikim. Dilciwan hevalekî min î gelekî bi qîmet li ba me bi qedr e. Ez gelek tişta jê fêr bûme ji ber ku kesekî xwezayî ye û kesekî bi kultura gelê xwe yanî ne kulturek çêkirî bi kultura gelê xwe mezin bûye û bi wê jî dinivîsînê hestê xwe, fikrê xwe û helbestê xwe. Îca kekê Dilciwan tu bi xêrê hatî programa me. Gelekî xêra Xwedê li te bê, tu jî bi xêr hatî. Gelekî spasiya te jî dikim. De tu sax bî, tu here bî. Tu baş î, tu rehetî îşellah? Elhemdulillah ez baş im. Ez gelekî spas dikim ji bo vê programa te ku tu bûyî sebeb û silav û rêzê min ji timamê temaşevan û guhdarê me teve dikim. Erê de baş e. Kekê Dilciwan em ê îşev te re li ser helbestê bipeyivin. Yanî mesela ku niha ez wilo hema destpêkê dibêjim. Ji bo te, ji bo Dilciwan, helbestvanê me Dilciwan. Helbest çî mesela tu çilo helbestê fêm dikê? Tu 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 çilo li helbestê dinerê? Ez dixwazim tu di wê hinkî ji me re vekî mesela. Çi ye? Belê, ez ê bêjim Em ê li ser helbestê û zimanê helbestê biaxivin. Helbest çi ye? Helbest bi çi ve girêdayî ye? Li nava gelê dinyayê helbest giraniya wê çiqasî li nava gelê Kurda çiqasî çi astê de ye? Çiqasî nirx didinê? Em ê li ser vêna biaxivin. Belê. Li nava gelê xwedî ilm û xwedî edebiyat û xwedî zagon û desthilatdara Helbest di pila herî bilind de ye. Lê mixabin li nava gelê Kurd helbest kîlokek îspinaq qîmetê wê ji helbestê li cem wa bihatir e. Sebebê wê çi ne? Ji ber ku jê fêm nakin, ji kultur û edebiyat û ji zimanê xwe, ji çanda xwe fêm nakin, bi zimanê xwe yê dayikê nexwendine û nizanin bixwînin, heta ku teama wê hilênin û bi nirxê wê fêm bikin. Belê. Ev mesela ku ti qîmet nadinê ji vê ye, heta hinek ji wan carna henekê xwe bi helbestvana dikin dibê kuro ma ev çi ye, ev kelima mankeha ev çi ne? Yanî ti nirx nadinê de. Helbest helbest kezeba edebiyatê û ziman e. Tedî her tiştek heye kezebeke wa heye. Helbest kezeba edebiyatê ye ya felsefeyê ya ziman e. Belê. Helbest her kes nikare helbestê binivîsê. Helbest divê ê ku helbestê binivîsê divê ew cewher di rihê wî de hebe, divê ilmê civakî zanibê, divê ku gerûfen bê, heta ku karibê wê helbestê divê hunerayî hebê, heta karibê binivîsê. Hinek hene. Kekê Dilciwan ew huner, ew hunera ku tu dibê hunera wî hebê. Ew çi ye mesela em bêjin di nav di nav milet de mero çawa mesela ew wê wê hunerê çawa zeft dike mero çilo dibê xwedî wê hunerê ewa ku tu dibê ger û fen yanî qabiliyet ya jî em bêjin jêhatbûn. Zarotî di mero çê dibê ya li derdorekê civat. Ew divê pêşî ew cewhereke di rihê insana de ye te dî ji hemû kes hemû kesê de nîne hemû kes hunera hemû kesî tune ye hemû kes nabê hunermend û helbestvan ew divê pêşî yek mere de hebê û li wê gorê yek li ser bizava bike yanî hereket bike li ser bixebitê yekê êdî ewa tişta bi kar bînê. Helbest ji şeş xala tê. Xala pêncî divê mijarek hebe, li ser mijarekê binivîsê yan bûyerekê yan li ser wesifdanekê ya li ser evînekê. Yanî gelek tişt hene divê ev yek. Xala di du a divê serkê wê hebê yanî pê bi navekê tevî tirk dibê başlix divê serkê wê hebê got pê bi nav. Yanî sernivîs sernivîsa wê hebê mero bêjî. A ev di do. Xala sisiya divê bi wezin û bi pîvan bê. Seyda, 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 wezn û pîvan tu dibêje yanî qafiye bi zimanê ku em hem zanin. Baş e, em bêjin baş e helbesta ku ne pîvan bê. Yani tu tu çawa lê dinarê? Mesela bêjin helbesta serbest jî heyne li gora te ew ew çilo yê yani ew helbesta ku serbest e ne bi qafiyeyê ne bi pîvanê. Gelek hinek hene wilo serbest ji xwe re çend peyva baskî hev de tênin lê bilê rûpelê xwe nadagirin ew jî bê watena yanî weke savareke go go bê rûn bê rijî yanî ew nabe helbesta heqîqî ewana jî dibin wilo weke beste weke beyta weke qesîda. Yani li gora te li gora te helbest gerek qafiye tê dihebê pîvan tê dihebê ne wilo? Ê demê niha vêna deneşe temam bikim. Divê bê wezn û bi pîvan bê. Wezn û pîvan çi ya? Niha di elfeba temamê dinyayê de heşt erfê dengdêr hene. Ew her heşt erf divê di wê helbestê de rêzka ku dest pê kir de pêşî çend hatin heft veya deh ya 12 bê çend erf ji we hatin heya ku ew helbest xilas bike ser û bin divê bi qasî hev bin. Yek ji yekê ne kêmtir bê û ne zêdetir bê. Belê. Wezn û pîvana wê ya. A çara divê divê bi qafiye bê yanî li hev werê. Divê li hev werê yanî ji qewlê tirka ve uymûşê hev bibê. Û xala xala pênca vê ca ew helbesta te ku te ser çi mijarê nivîsiya divê ji serî û heta dawî ew peyv girêdayî wê mijarê bin. Ew xala şeşa divê ew peyv her yekî ji wana wateke wê hebê, watedar bê. Yanî ne ku wilo weke savareke rijî bê, divê rûnê wê hebê ku bê xwarin. A. Ev helbest ji vê dest pê dike. Ê wexta ku tu helbestek wilo bixwînê, tê yekî çilo ji me re bixwînê mesela. Li gora vê pîvanê. Helbest tedî gelek helbest hene ê li ser heta ê wesifdanê hene, ê aboriyê hene, ê civakê hene, ê gelek tişt hene. Eniha dixwazim ez ji we re yekeya civakî bixwînim, navê wê pêşkêşî ye. Kirim ki. Gelî bira ku lîderê me tevî weke xelkê miletperwer û delal bin, em ê jî em ê weke xelkê xwedî dewlet û xwedî al bin. Em ê tevî deng û rengê me yek bin, em ê bi hogir û bi heval bin. Wê hingî daxwaz û armancê me tevî pir zelal bin. Lê belê ku sergirdeyê me dûv xelkê de tev mirîd û derwêş bin û peyayê niştevana ji me re rêber û serkêş bin, em ê her wextî nexweş bin, em ê bi kul û derd û bi êş bin, em ê li derve bimêrin, em ê ne li misraxê û ne jî li êş bin. Ev ne îro û deh, ev hezar û hind gol ber xwe didin, ku dawî em li dawê vegerin, em ê teva herin ser û bin. Dawiyê ku çiqasî em bikin hewar û gazî jî bê fêde ne ew gazin. Em ê bikevina êşeke xerab, em ê bêşajana dirêj bikevin. Divê her wextî Çênabê ku em ban hevdu bikin gelî bira rabin, divê her wextî em bira bin, em wekî hev xwediyê şûva bin. Wexta ku hinek ji me bi dewleta kur re bira bin, em li hevdu em ê ji hevdu birevin, em li hevdu bawer nabin. Ev helbest e. Ev wek ku me jê fêm kir, pêşî tu qala netewayetiyê dikî. Yanî gerek ew kesê ku pêşeng bin, ew ê ku serok bin, yanî ser xetek netewî bin ji bo ku em bibin xwedî milet û dewlet û tu wesfê wa bi dû hev dibêjî. Ya ev heya deverekê mesela wek rexnek siyasî ye ne wilo Seyda? Rexnek siyasî yanî. Bo wextê me hebe ez karim vêna şîrove bikim. Yanî çima ma wextê me heye kirim bik. A tu zanê yanî wexta ku wek ê xelkê miletperwer û delal bin. Delal bin yanî zane bin û miletperwer bin hij miletê xwe bikin. Tu zanê. Wî wextî deng û rengê me wê hemî yek bê em ê bi hogir û bi heval bin. Hogir û hevalê me jî wê wextî hebin. A wê hingî daxwazê me Wê tev armancê me wê tev diyar û zelal bin. Wê hişkere bin ne bi dizî bin bin masa de bin ke em nizan gelo dawe çi wê hişkere bin. A wexta sergirdeyê me te dî ê ser eşîr û veya tima ê ku hene girgirek ku pey xelkê de mirîd û derwêş bin zanê mirîd zanê ê pey wa de ne û derwêş jî ê ku hema li wa erbana dixin. Wexta ku mirîd û derwêş bin û peyayê nijdevana nijdevan ew ê got ketin pêşiya xelkê de. Pêşiya xelkê de ku ew nijdevan ê ji me re rêber û serkêş bin. Em ê her wextî nexweş bin, tebî em ê bi kul û derd û bi êş bin. Em ê li derve em ê ne li misraxê jî ne li êş bin. Mana misraxê û êş her kes nizanê. Berê aşê avê hebûn, xelk diçûne êş, vêcê êş jî hatî bi şev barê xwe bar dikin û bi lez diçûn hindir wê êş li ber misraxê didanîn. Ber misrafê didanîn ê xwe li pêş yanî sira pêş xwe re digirtin. Dora wa bû, dora wa bû erê. Ê dîtirê jî dihatin wilo oda mezin hebû cihê karwana cihê arvanê xwe lê didanîn di rêzê de didanîn. Ê weke Kurda nepêbûyî belengaz kerê wa yê batilî dibû dereng dihatin rê nebû li hundir û li derve didanîn vê baran dihat ew genmê wa dişila nerm dibû nema karîn li ê jî kin. Cihê wan ne li Misraxê û ne li ê jî nebû li derve bûn. Mesele jî ev e. Yani tu dibê îro wilo, tu dibê îro wilo bi serê we hatiye? Erê wilo bi serê me hatiye. Ê me jî te dî weke vê cem got wextê ku em sadeca wextê şeran bakine hev bê gelî bira rabin. Wilo nabê divê em her wextî bira bin weke hev xwediyê şûva bin. Ha lê belê ku hinek ji me bi dewleta kûr re bira bin ê tevî em ê ji hevdu birevin em li hevdu bawer nabin. Belê. Ev şîrovekirina wî. Ê erê yanî tu tu gazna ji rewşa ku îro em tê de ne. Xuyayê tu gazna ji wê dike. Belê belê. Dûra dûra jî tu dibêjî tu dibê mesela heger em yanî mesela zelal û û netewî û û û xwedî exlaq û fikrê baş bin wî çaxê wê dewlet jî çêbibe wê netewayetî jî çêbibe û em ê bi hev re bin em ê xwediyê dozê bin lê gelek jê mesele ne di rewşê yanî ez wilo fêm dikim şîrova te ne? Wêr yanî wexta li civatê niha rûnê yekê va tişa ji hev dû bipirsî niha viya civatî ya. Belê. Belê ev civatî bû Seyda. Ê em bêjin ez zanim ku te gelek helbest ser tiştê dijî nivîsandin ser mijarê din ser bûyerê din. Mesela got tu bi xwe tu niha biryar bidê tu bêjî wela ez ê ez ê yekî ji serê xwe bineqînim tê çi yekî dî kîjanê ji me re bineqînî? Ê bawer bike dizanê ê tevê jî hene divê em her yekê şiklekî ji wan bêjin. Ez dixwazim vê neqlê yekê bêjim li ser rexne. Ê rexne jî hene. Ê de belê belê gerek ew jî hebin rast e. Ê kerem bik kerem bik Seyda. Ev heta min û hevala me bi hev re nîqaş kir min got çima hûn bi zimanê xwe na ştexilin. Got ziman ne girîng e li ser wilo em ev helbest nivîsiya. Yanî ew kurdê got bê ziman ne girîng e te ser wa te ser wa nivîsandiye. Erê min ser wa nivîsiya. Ê de baş e bêj bêj xwe îro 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 ba îro baş îro baş îro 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 mesela ziman tê minaqişekirin demek yanî wilo xuya dike got te di wextê xwe de te di wextê xwe de bersiva vî îşî dayî. De de ka bêj. Beriya beriya şeş heft deh sala. Erê. Dizanê navê helbestê jî pêşî mafê xwe bixwaze. Belê. Wexta ku tu heqê xwe nexwazî, rê bidê evê gotkine hêle û canbazî, wê te bihêlne bêmaf û bêsazî, dûv re bi dûv gura de neke hawar û gazî. Wexta ku em hemû bi hev re dengê xwe negihêne cîhan, wê mafê me here jî destan, em ê teve bikevine nava kul û derdan, em ê bikevine êşeke giran, êşa penceşêrê bêderman. Belê. Ev sê salî milet berbendî azadiyê peywede dibe heval bi hêvîne ku hebe aveke zelal ji bo ku biaxivin bi kurdîke delal. Lê mixabin we ew nivîskar û rewşenbîr firotin arzan we ji xwe re girtin ewê cahîl ewê diz û nezan hûn bûne kolê ereb û ecem û persan. Ew xebata we jî wek wê mehîra nekelî û kêmdan. Em dixwazin azadîke bi qîmet, zimanekî kurdî şêrîn bi urf û bi edet. Em dixwazin jiyaneke bê tirs û bê minet ku di navbeyna me de nebin ti bend û sed. Ev jî me li ser wê nanivîsî. Ê de ew jî te saeta te xweş bê gelekî baş e. Xwedê yanî tu tu tiştê wego te got mijara te zeft dikê yanî tu meselakê zeft dikê û tu dîtinê xwe û gotinê xwe û hema dixê wê dike yanî cewhera wêna tu tînê ziman. Ê xebera te yî ma wexta ku tu bi zimanê xwe îro tu nikaribê siyasetê bikê, tu nikaribê bi zimanê xwe helbest bêjê, tu nikaribê em bêjin bi zimanê xwe lêkolînê bikê, bistirê, Ez ku zam sohbetê bikê, ken bikê, girî bikê. Te vêm kir. Yani wexta got wî zimanî nekê. Wê çi wê çi doza te derkeve yanî tu tu ji zimanê xwe dûr bikevê hestê te fikrê te hemû dû pê re dûr dikevin. Tu bi xwe zanî ku ziman çû wek em gelek carî di platforma zimanê kurdî dibêjin em dibê wexta ku zimanê me çû netewa me jî dest me dirê. Yanî çi ferqa me û miletê dî zêde namînê. Ji ber wê yekê ez Bi a min ev yanî mijara ku te niha li ser helbest nivîsandî mijarek gelekî giring e û di rojevê jî de ye her roj jî tê minaqişekirin yanî. Îca Seyda tu Seyda wextê ku tu hildibijêrê wextê ku tu mijarê xwe hildibijêrê wexta ku tu dibêjî ez li ser vê binivîsînim ew tenê bi tecrûba te ne yanî wexta ku tu tiştna dibînê tu dixwazê wîna formule bikê ya carna jê em bêjin tu li malê yê tu dirêjkiriyê Xeyal, tu xeyal dikê tu dibê ez vî tiştî binivîsînim baş e. Kîja ji wa bêtir dibê sebebê ku tu helbest binivîsînî? Tu zanî çawa ye, ew wek min pêşîn ji te re got ew cewhere her di min de heye, feqet carna wilo ez dibêje tiştna binivîsim ez dikim û nakim nayê bîra min wilo kêlîkê dimênêm û carna tê bibînê ku ji xafil dihate bîra min û min nivîsî û wê ketime ser bîlgîsayarê heta min ew helbest xilas kir ez ê li qêlê lê vegerim meyzênim ku hema hemin bêje hemî jî wezn derketina. Yanî wilo tê bîra min û ez dinivîsîm heta xilas dikim wilo. Yanî tu xwe tê di winda dikî ez ez wilo bêjim çi Wilo dikevime pey do dinivîsim û dinivîsim û dinivîsim carna zarok sifrê dideynin bê were bixwe ez naçim û nayê xwe ji bîra dikim. Carna ez dinivîsim nezêm keçika min wa qehwa min hatiye daniye wê dê çûye ez dimêzêm gosar bûye Ez ne di ferqê de mam. Yanî tu tu dikevê wê atmosferê, ew atmosfera ku tê dinivîsînê, wê hewayê. Erê tu dikevê wê hewayê, ew hewa ku mesela terî em bêjin te te zeft dikê, te digirê û terî yanî tu jî tu jî wê atmosferê didê gotin û atmosfer jî te didê gotin, ne wilo? A a. Yanî min baş got Seyda. Belê belê em her du hevdu zem dikin em hevdu naberdin. Erê erê ha. Yanî tu jî û ew jî hûn her du jî hevdu zeft dikin û hûn dibin yek hûn dibin tiştekî nuh. Hûn hevdu dehfînin û tiştek derdikeve holê mesela û tu tu diafirînê tu helbest diafirînê tu mijarê gotina kafiya û û tu tu bi hev re diafirînê. Baş e helbestê xwe em dewam bikin bixwînin Seyda. Ez ê dûra li ser rehmetiyê cigerxwîn û gelek însanê dî jî ji te tişta bipirsim. Bes niha em helbestek dî bixwînin. Yekî got tu hecê dikê wilo. Ez ê vê niqle yekê yeke gazina bixwînim. Ê de baş e baş e. Belê pêşî ez ji we re dibêjim ku civîn çêkirin bakna Seydê Dilciwan wê ji we re bêjê gelek tiştan. Ew Dilciwanê bejnayî dirêj û rûgeş wê ji we re bêjê tiştê gelekî xweş. Erê. Ka Kurd ne û digot min Kurd in em mêr in, hem piling in hem jî şêr in. Xelkê welat girt teva seraser, min ji we ne dîne his û ne xeber. We gidîtî bi xwe de anî, xelkê welat tevî girt û dest ser danî. Şadî û Merwan bên bîra xwe, wî kumê gidîtiyê derxin ji serê xwe. Xelkê û şifqe bi zorê kişand serê we, namûs û xîret nema tê bîra we. Ereb û Ecem û Rom li ser serê we dibine kom, bi kuştin û bi girtin û bi lêdan dibêjin ya birayê misilman. Ji me re koletiyê bikin roj û şev, behsa welatê xwe nekin birayê hev. Lê ku hûn bikin behsa welatê xwe, em ê firmanê rakin li serê we. Em ê we teve bikujin bê goman, ê goman jî cihê we sergom û zîndan. Lê em Kurd natirsin ji mirin, em ê edaletê rast kin weke hevser û bin. Wexta ku neyar ecêb bi çavê serê xwe dî, hingê bê wey gidî. Lê divê pêşî em bişkênin va zulumkarê xwe, dûvre em ê bakine van hevalê xwe. Em ê ji wan bipirsin hinek hesab, çare nîne divê bidin cewab, hingî bakine Seydê Dilciwan bê ka derxe wa dosyê giran. Ev jî ye. Ya, yanî ew dosya Hemid Bêrîka te de ne Seyid? Hemil cem min in, hemi. He. Yanî roja roja ku hat tê we mehkeme bikê ne? A a. Ew ê ku ew ê ku çerixîne, ew ê ku çûne viyalî wiyalî. Ê ku fiil kirine xapandine û xelk û fiil kirine û ê ku hem dizî kirine û xapandine. Erê ê ku fen kirine, ê ku ê ku mesela li ser dozê diçêrin. Ne doza Kurda diçêrin, ser wêna diçêrin. Ew hemil ew hemû qeyd kirîne. Di kotka te de ne yani te di kotka xwe de hilanîne ew wê rojekê roja ku bê tê tê hesab ji wan bipirsê ne wilo. Belê belê. Ê bi Xwedê Seyid tu tu xelkê diqutifînê wexta ku wilo bin. Wê gelek ji te bitirsin. Wê gelek wê gelek ji te bitirsin Seyid. Ne wilo? Bera bitirsin ji ber wê ya ku ku wilo ez wan ditirsên min zatin kirin jê ji min direvin. Ê na na ma çima gotibû zimanê wilo xweş bêjê ê go ê go piçikî wijdan pêr hebê Ê ku kurdperwerî pêr hebê, ê ku hej welatê xwe dikê, hej doza xwe dikê, hej însanê exlaqê paqij dikê, Wexta ku tu va tişta dibêjî gerek kêfa wa ji te re bê. Gerek bêjî wela Seyîd. Ê xwedî ilm û xwedî edebiyat, ê netewparêz, ê ku ji însaniyet bar hebe, felsefa wa hebe, kêfa wa tê, kêfa wa gelkî ji min re tê. Lê ê ku tişkî fêm nake zaten ew nizanin weke ê ku carkê hingî ez qeherî min kuro min got tişik nema got ane hate serê vî miletî va mera û piştî va qa kul û kedera berê xwe dana Enqera me got ma ev çi ye got ev der cihê pera ê de were dilciwan neqehera. Erê erê. Ma ma li Enqera ne tenê pere hene. Seyda li Enqera gelek tiştê dijî hene tu zanî. Ê neyse erê cihê pera ye cana. Cihê pera ye erê rast rast e. Îca Seyid ez wilo carna mesela ez hinekî wilo pêjna pêjna cigerxwîn cem te dibînim wego wego tu gelekî yanî mero zanê ku tu baldarî nêzîkî Seydayê cigerxwîn bûye tu wî hemşeriyê hev in. Ez nizanim eceba ji hemşeriyetiya wî ye ya te zarotiya xwe de mesele te Seydayê cigerxwîn cegerxwînê mezin te te nas kir te yanî pê re pêwendiya te hebû ya jî em bêjin te çiqasî derheqa wî tişt zanîbû. Şexsê wî min nedîtibo zarokîtî zaten ew jî kercosî bû em jî kercosî ne. Xwe di zarokîtiya xwe ez hatime herêma Nisêbînê mamê min ez zarok bûm min dî nav ji tevaliyê re her carê cara wilo xeberê Cegerxwîn digotin digot Cegerxwîn gotiye filan tişt wilo. Ez zarok bûm wilo min guhê xwe dida ser min dû xwezî carkî dî ew gotin bigotana. Carkê wilo sê çar xeber ji wê helbesta Cegerxwîn ya dîkê şareza li welatê Xerza. Ew got apê sê çar xeber ji wê na gotin wilo ji min re meraq bû ya min dû xwezî mamê min carkî dîtirê ew gotibana. Piştî ku vê talî wilo destê me giha qelemê wana mezin bû min pêşî min ew helbesta wî na min temamî ji ezbere kir niha carkê dua min di programê de jî xwend ew wilo hê di serê min de ya. Cegerxwînî dî min pirtûkê ku me peyde kirin kêfa min gelekî ji pirtûkê Cegerxwîn re dihat. Gelekî. Wilo hewesa min diwa dihat min dixwendin. Min kîtabeyî gelek ji wa xwendin. Û min siwal dikir ê ku pê re tedî nas dikirin, pê re jiyan kiribûn û hem ji tedî ji welatê me jî bû. Ew bandora wî li min kir. Me ew dît Seyda ê me ez pêr mam ew hem yanî di malbatê jî dostê bavê me û aphanê min wa bû. Min li Swêd wexta ku ez li Swêd bûm ew jî Seydayê me hat wê dekê min malbata wî jî û zarokê wî na û neviyê wî û xanima wî na min hemil wê dekê nas kirin. Li wir tu zanî çû rehmetê di dawiya emrê xwe de hat Swêd yanî em bêjin di Di payîza emrê xwe de em bêjin hat Swêd û li wê dekê çû rehmetê û dûra ew anîn Qamişlo veşartin niha gora wî nate zanê li Qamişloyê. Yanî îro her kes zanê ku belê her kes zanê ku Seyda erê yanî alî olî di xurt bû mela bû yanî mele Şêx Mûsî jê digotin. Li aliyê dijî de li aliyê dijî de mesela em bêjin kultura çepitiyê jî pêr hebû însankî nûjen bû modern bû yanî hemû tişt xwe di kom dikir û gelek carî mesele ne ku hema tenê tenê qala ez ê ji te re bêjim tiştê kurdî dikir yanî gelek carî hayî wî ji dinyayê jî hebû seyda yanî seydayê seydayê me cigerxwîn însanekî li gora dema xwe bû yanî hayî wî ji dinyayê jî hebû çi li dinyayê diqewimê çi dibê ji wê yekê ez dibêjim yanî çiqas te tesîr li te kir ya jî em bêjin çî çî wîna bala te zêde kişand Got tu ber bi xwe dibirî yanî. Belê belê Cegerxwîn hem çîrok jî dinivîsîne û hem tarîx jî hem coğrafya her tiştî em çûne Qamişlo ser tirba wî deriyê wî kilîtkirî bû derî kilîtkirî bû me nebe wilo me nav dirabara me meyzan tirba wî di hewşê de bû ê di wextê wî de zatin Seydayê Cegerxwîn ê ku girêdayî va helbesta wana ev cewher bar hebûn bandora wî li hemû kesî kirî wextî de kesekî ji wî pêşketîtir tune bû di wextê wî de. A Cegerxwîn hem helbestê wîna hem ê civakî bûn, ê siyasî bûn, ê hemû şiklê wana hebûn li gorî milet û hemû jî bi luxetekê yanî bi peyva me ya ku em jê fêm dikin lo zimanekî sivik zelal. Zelal û watê wa kûr peyvê wîna hem sivik hem watê wana kûr in hem gelekî manelî ne yanî. Cegerxwîn tiştekî seydayekî gelekî mezin e ji Kurda re şaîrê ku hew jê meztir hene li nav Kurda de. Eger ku xwediyê wî hebana di dinyayê de ji her kesî meztir bû. Ji vayê hunermenda wana. Erê yanî mesela tu tu xiyala xwe bidê Cigerxwîn bi dîroka xwe, bi derbasbûna xwe, bi coğrafya Kurdistanê bi gelek tişta. Şanazî şanazî dike yanî îftixar dike wek niha bi zimanê bi gotinek dî em bêjin. Yanî şanaziyê bi welatê xwe bi derbasbûna xwe bi mezinbûna Kurda dike. Hertim û daîm mesela qala coğrafya Kurdistanê xweşikbûna wê na mezinbûna Kurda mesela gelekî di helbestê xwe de yanî dîrok jî tê de heye Coğrafya jî tê de heye û gelek tiştê din jî di helbestê Seyda de hene. Ji ber wê ez dibêjim yanî ne tenê erê xelk wî wek mela mela mele Şêx Mûs nas dikin ya jî wilo nas kirin li medresê xwendibû bes însanekî pir li gora dema xwe jî pêşketî bû û helbestê wî ji ber wilo jî wek gotin dibêjê gelek kesa hej zimanê wî dikir. Yanî helbest ne ku mero hema tenê beşekî bigirê ya jî mijarekê bigirê û hertim û daîm ser wê tişta binivîsînê. Yanî gerek wek gote got evîn jî tê de hebê, welatparêzî jî tê de hebê, carna rexnegirî jî tê de hebê, carna ez ê bêjim difre tê de hebê wek gotin dibêjê yanî tenî mero karibê îftixar bikê, xwe pê mezin bikê. Belê. Îja em helbestê te dewam bikin Seyid. Tu Seyidê tu ciwan. Em ê helbestekê vê neqlê a baş mêrxasî ye. Ez ê helbesteke mêrxasî bixwînim. Kerem ke. Kerem ke Seyid. Ez Kurd im, ez Kurd im, ez Arî me, ez Aryan im, ez Kurd im hîn ciwan im, ez Kurdekî med im, el Rojhilat û Serhed im, ez Kurdekî bi cewher û mêr im, el qada her wekî şir im, ez wan pîsa qet nahejmêr im, ez ji mêrxasî gelek têr im. Ez Kurd im, Kurdekî xwînzelal im, em ji coş û her bi heval im, ji aqil re kalê sedsal im, ji bo welat hûr û kûr dinalim. Ez Kurd im, Kurdekî welatparêz im, ez bi can û ceger û bihêz im, ez ji ola re gelek birêz im, ez biryarê xwe qet naguhêz im. Ez ê bikim berdewam, derxim dîroka Nûh û Sam, ma çi bû ew mîm û lam, ez bi nê zê binivîsim rist û hem kilam. Ez Kurd im, Kurdekî mêrxas im, ez bi huner û bi saz im, ez şiyar im qet ranazim, ez bi helbesta serfiraz im. Ez Kurd im Kurdekî dilşewat im, ez bi tac û bi xebat im, ez xwediyê Dîcla Firat im, ez tu carî mafê xwe nadim. Ez Kurd im Kurdekî serbilind im, ji vir heta bi hind im, ez ji doza xwe re wekî find im. El qada gelekî tund im, ez li bajar û her li gund im. Ya mêrxasiya te jî wiha bû Seyda ne? Erê ha. Na gelek xweş e gelek xweş e. Yani tu gotina bi rastî Seyda hema bi dû hev de tu bi dû hev de bi dû hev de bi dû hev de rêz dikî. Yani tu tu bê qey tedî tu tu ez ku zanim tu bê qey tu tu program kiriye berê. Yani te berê gelek mesela tu jiyayê te belê. Xwestayê bo dîwara hinek hinek bê tirx pê xwe dinê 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 çi hinek jê dimînin dûrayê re diftilin êca em wilo lê serbest in. Wego pêşî ti kevrê qorziyê datînê seyda wexta ku mero avaniya ave dikê mero xaniya ave dikê kevrê qorziyê hene ne wilo tu pêşî kevrê qorziyê datînê û dora tu vê saetkê dora wî dipêçê û tu helbesta xwe bûyê hewayî temam dikê. Başê başê seydayê dilciwan kekê me. Niha wextê ku tu va helbestê wilo delal dinivîsînê çi pêwendiya te bi dengbêjiya Kurdî re heye wilo wego wego bêhna dengbêjiyê jî ji te tê wego mero dibînê go mesele terî tu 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 hostê gotinayê mesele tu deng ez texmîn dikim bi te re ew aliyê dengbêjiyê jî xurt e ji ber wilo jî ev bê zimanê te gelekî rehet e û hêsan e tu çi dibêjî? He he belê dengbêjiya min aslında pêşî ez dengbêj bûm. Destpêka wê de wilo bi xortaniya xwe min stran digotin û heta beriya niha çewa salê ha jî carkê du li televîzyonê jî min gotin. Te anî bîra min wê rojê ez dimeşîm çûm cem wî Evdilezîzê pismamê me yazîxaneyê telefon da goya û me zû di hevdû nedîtiye ka werim bêriya te kiriya. Ez diçûm li wê banî li spa wê parka Cegerxwîn ez dimeşiyam maska min li ber devê min e min dî yek ji wir ve tê wî jî maska li ber de min dît min bi hûr çav girî min vira min dî got bira bira min got çi ya got wela dibê tu şerê Siloqiya zanê law min got ma şerê Siloqiya tu çi zanê ez zanim got de ka ji min re sond bixwe ya min got çima ma ez mecbûrê te me ji te re sond bixwim got wela dibê tu şerê Siloqiya zanê divê tu ji min re bêjî Kuro min got ma ka zê silfê cada hana diviro çilo ji te re bêjim. Qadê kengî bêjim min got heyra me jî ha wî ya jî xane wî ha çima wê dê heroz têm ro kedî were ez ê li wir ji te re bêjim. Min belayî ji xwe vekir yanî halbikî ji dim ha car gez naçime wê. Mesela me li ser dengbêjiyê bû dengbêjiya me hebû. Îro jî hê jî hinek heye. Te ji wir te ji wir ev hosteya xwe ziman a zimanê gel, zimanê xelkê, zimanê zelal, zimanê ku mesele tedî wexta ku wexta ku tu gotinê xwe dibêjî mero zanê ku tu xîtabî hestê însana. fikrê însana meselen bêjin te fêm kir tu behsa exlaqê wa tu bang dikê tu zanî ew ew ziman gelo ji hostetiya te ji dengbêjiyê tê ya jî ji wê kultura dengbêjiyê tê? Ew jî nav de heye feqet tecrûbe jî ne hindik in yanî serpêhatî em kurdî dibêjin û ew zihniyeteke milo jî heye wextana hinek xebereke baş tiştekî wilo aqildar aqilane ku bêjin ez wa peyva ji xwe re distên dixime xurçika xwe de. Hem jî li civata însanê zane ku hebûn ez rûniştêm min dî xelkê bas kir digot filankes bi aqil e filankes zanê berê jî aqil ê aqilî ji zû de hene ne îro doye ya. Min hem li wa însanê wilo dihesan hey zarokîtiya xwe de û heta niha jî û hinek jî me ji kîtaba ilim stand tarîxê ku bihûrtin tecrûbê ku çêbûne bûyerê welat de li ser vêna ilmê civakî ê felsefî Temamê kîtaba wana me xwendin hinek ê Aflatûn û wana ê Sokrata û filana hinek me bîlgî ji va da jî standin û lo hin bi hin me bîrikmîş kir. Erê, te da hev yanî? Ha, me giha da hev û hinek jî bingeha me hebû yanî bingeha me hebû. Belê belê. Lê yanî ez ev ev aliyê te got te pê te xwe pê berfireh kiriye. Lê ew zimanê zimanê te ez bawer im wego bêtir zimanekî civakî ye, wego zimanê civatê ye. Civata got tu tê mezin bûye. Yanî ne zimanekî çêkirî ye, ne zimanekî got te dû ra te dû ra ji xwe re pêde kiriye. Wego bêtir meselen bêjin tecrûba te got tu di nav de bû. Ew derdorê got tu di nav de bû civak, sohbet in, ez ê ji te re bêjim henek in, Ez ê ji te re bêjim gelek tiştê ku tu di nav de yê ew wego şikil dane zimanê te. Tu çi dibêjî ez Belê belê ew jî nav de ye el herema ma ez di her deverê em çûne em gerihan em dîtin hinek hene me cihê xwe de gundê xwe de bûn û li nav miletê xwe de me el herema me hem torê hem nav botiya hem li omeriya hem li çolê hem li çiyê li nav her miletî ez gerame li civatê wa min li wa hesandiya û me wilo min ji xwe re kiriye meslek yanî îş min fikrê xwe daye ser wana. Ev xwe peyvê wa çawa ne wilo ne ku heme digotin û derbas dibûn min derçûn. Me ew peyvê wa jî heta ê şêriya û ê xerziya timama heme wilo me bîrikmîş kirine ji ber ku min fikrê min li ser edebiyatê û çandê bû, li ser netewa me hebû. Yanî ev netewê ve girêdayî bûn bi ziman ve Mesele ev bû. Belê belê. Îca Seyda wexta ku em bêjin tu di vî warî de mesele bixwazî helbest xwe dî bixwînî di va mijarê ku te behs kir tê kîjanî ji me re bineqînî niha? Ez ê ez ê ji we re bêjim dixwaze ez yeka govendî bêjim dixwaze yeke dî. Na tu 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 serbest Seyda me îşev me tu serbest tiştiye. Kîjan ji dilê te bê wê. Em ê yeka evînê govendî jî bêjin. Ê baş kerem ke. Tê dedî heme heme kultura me ya. Belê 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 belê. Keçikê pir şêrîn e koçeriya bi eslê xwe jî serhediya bi kêf û henek û laqirdiya gozdî min re dikeniya. Welatê Serheda pirî wa bilind in, deşt û çiya tev bajar û gund in, tev zeriyê pir bedew û gelek rind in, bejnê wa zirav in ji hevrîşm û find in. Welatê Serheda cemir e, berf e tev spî ne, tîrêjê tavê lê da dihelî ne, gul pişkivî dirketî barek e pir rengîn e, rez û dehl û tev kanî ne. Keçik pir şêrîn e koçerî ya, bi eslê xwe jî Serhedî ya, Kêf û henek û ila qirdiye gozî te min re dikeniya. Li kambaxê gunda daweta bi hing û dinga, keç herikîn wek refê qas qulinga, yek bi pêşiya wa ye bejn û bala, bi pêrî sîsîr û singa, wek zêrekê reşadî la mecîdiya van feringa. A pêşîm girt û dest ser danîbû û bi dil û can eslê wê na min pirsîbû, asilzade bû, mûşî bû, serhedî bû, zerî bû, hemspehî bû. Bejna wê zirav e pir şêrîn e, tasar ser serê wê na zêrê Mehmûdîn e, ew porê berdayî çavê wê na leglegîn e, ew dilkî ye go nahebîn e. Weke tîrojê rojê diherike, makî karê bigirê kedî bike, weke hekîmê Luqman dila derman dike, bi ramûsanekê miriya zindî dike. Ev jî govendî bû. Walla govendî bû lê te te gelkî wesfê Serhediya da. Wê na heval hevalê me Mûşî û hevalê me Wanî û. Û ez ku zanim aliyê me jor yanî ê me Qersê û ez ê ji te re bêjim tedî Agirî û aliyê welatê Hesena û Heydera wê gelekî kêfa wa bê ha te wilo wesfê wa da. Ew jî vê me hej wa jî hebê. Herê ma welatê me ma ne wilo yê ma welatê me welatê me divê mero çîk bike lê terî tu yekî yekî torî tu wilo ser wa wilo xweş bêjî wê kêfa wa gelkî bê ha. Ne wilo Seyda. Erê. Nana govend jî yanî em carna jî wilo em ji hev re nav me de wilo tên bê filan tişt wek govend filan ne rast ha. Yanî ew kilamê ku li ser govenda tên gotin mesela hema ez ê gelka tu tu bi xwe dizanî ew hunermendê me ku li kemaçê dixin ez ê ji te re bêjim Seîd Yûsif ez ê ji te re bêjim her du birayê me Omerî Xidirê Omerî û Hisênê Omerî û gelek însanê dî Şikriyê Fafî û ez ê ji te re bêjim gelek însanê din. Ew ê ku ew ê ku li govendê dixin ew jî wek te gelekî gotina baş li hev tînin. Yanî Helbete helbete. Yanî pesnê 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 xweşikbûnê bedewbûnê gelekî baş bi gotinê gelek ba mesela ji wî alî de ez gelekî mesela Seîd Yûsif Rehma Xwedê lê bê berî niha bi demekê ji nan ve bar kir. Ez gelekî kêfa min jê re tê. Mesela wextê ku behsa xweşikbûnê dikê bi rastî zimanekî gelekî xweş, zimanekî gelekî bedew û spehî bi kar tînê. Ew jî merîfetek gelekî mezin e. Yanî em ne ku em sivik bigirin, em çûçik bigirin bê wela govend û eşq û nizam çi. Na na ji me re govend jî lazim e û eşq jî lazim e. Ji xwe zimanê eşqê tu dizanî ku zimanekî gelekî têr û tije ye wexta ku mero heq jê derkevê. Wexta ku mero belê. Ez ê vê neqleyeke dî bêjim. Kerem ki, kerem ki se, Seyid Kerem. Ez ê bêjim, em ê vî derdî ji kê re bêjin? Ê de ka bêje em binêrin bê te ji kê re bêjî, kerem bik. Em ne hirçên, em ne gurên, bo çêmê li serê çiya bimirin, li çol û çiya bimirin, li kolana bizorin, li serê çiya bikorin. Em xwedî ilm in, xwedî awaz in. Bo çi em xelk in, em kewin xelkbaz in. Ev qeder in an mecaz in? Bo çi em ne xwedî ziman in? Em ji dijmin re nêçîr û talan in, tev rêncber û şivan in. Malxerakirî wêran in. Biram ne kor û ker in, cîhanê xweş binerin. Em xwedî dîrok ûn xwedî cewher in, tev egîd û şoreşger in. Heyfa mêra Dora me xwe pêçana sê mar in, Tuxmê hirç û gur û keftar in, Ji bo ku me bixwin pir şiyar in. Ji bo ku em ne nêçîra gura bin, Divê em ne li pey koledar û diza bin, Divê lîderê me tevî ê esilzada, Ji me ji malbavanê esilzada bin, Tem ê xwenda û ê zana bin, Ne kurê çete û diza bin. Belê. Ev jî yek bû. Seyda ez zanim ez zanim ku te li ser malbata Berzaniya jî gelek carî helbest nivîsandine. Ku ez niha ricekê ji te bikim ez bê mesela helbestekî li ser wana tê çilo tê tê helbestekî çawa ji me re bineqî. Te gelek ser wa nivîsandiye ez pê zanim lê ji ber ku mesela îro Ew di gelek wara de bûne yanî tedî mesele pêşkêşê xeta netewî, netewayetî li Kurdistanê, mafê dewletbûnê dixwazin. Ez dixwazim ku hebê di bîra te de bê tu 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 karibê helbest ji me re bixwînî. Ê dizanê Kekê Şerefxan mala Berzaniya em çi bêjin di heqê wa de li ser a bêjin lê hêja na. Belê. Hindika û ne ne besecin çi bêjin. Emekê wa heye û bedel dane li ser netewa Kurd li ber vî gelê Kurd de. Me helbestik nivîsiya ku misada te hebe ez ê bêjim. Kerem ke, kerem ke ez ji xwe dixwazim ku tu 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 bêjî. Navê navê şoreşê navê helbestê şoreşa giran. Belê. Wexta ku Mele Mistefa Berzanî rahişte pênûsê û lênûsê nav danî, bûyî zarê kurdî, bûyî zimanî, nexşiya kurda Kurdistan li ser tewlê danî. Erebê hov ku em vê qebûl nakin, em ê nav û nîşanê kurda winda kin, em ê erd û asîman firman rakin, em ê dîrok û hebûna wan tev bela kin. Mistefa Berzanî gote got teva Kurd arîne, Kurda bahwerî awa bi xwe da anîne, nexşî û zarê Kurda tevî Kurdî ne, wehş û hov tev Ereb û Farisî ne. Ereba horiban bi kirina hawhaw û hawhawa wan êrîşî Kurda kirin bi top û bi tengan. Lê belê rêberê Kurda hebû bavê Luqman. Tar û mar kirin termê wa bi şûn veşiyand. Li Erebîstanê bû hawar û gazî, bi dest Kurda tiving û xencerek tazî. Berê wa dane dojehê ê Ereba û Kurd bûne gazî, werin bê ma kî maf û hiqûq dixwazî. Ew Sedamê bênamûsî xwînxwar, bakirê xaînê sermezin û qûnsefar, got wer emê tel kerê kine siwar, dehşik teve dane dorayî bû kûçkê har. Kewto û celo mewto ji bo ereba reyîn, dehşik û qira kurda anîn dehşika anîn, fedî nekin çi nav mewto danîn, ew pîs xaîn kirine Perlement û anîn. Ev van ji nava me gelê Kurd bikine der. Ev xayîn biqeştin her nû her her. Ev bûne jinka qeh bêser û bêber. Bûne wekî hêstira dê hask û bav ker. Belê ev jî li ser li ser li ser Barzaniya bû bê bê çilo xebat kirine û ê ku li wa qulipîne û ê ku ji bo war xayîntî kirin li ser wê ye û di helbet li ser ereba û cîranê wa jî. Bi wilo bi wilo fêm kir erê ne wilo? Kekê Seyîd. Erê. Me wilo fêm kir ne wilo? Yanî bêtir wilo xuyayê tu navê sembol bi kar tînê gelek navê ku sembol bûne di mesela netewî de. Belê. Em karin yeke dî jî binivîsin, bixwînin li serê kaxetê. Belê wextê min pir hindik ma ha yanî wextê min zêde nemayî ez dixwazim wê ji te re bêjim. Yanî bixwîn yek dijî yek dijî bixwîn yek dijî bixwîn û em em hêdî hêdî ber bi dawî diherin. Kerem bik. Belê deqa ke ez ê ser kaxetê nivîsiye peyman navê peyman e. Kerem bik kerem bik Seyda. Ez ne leşker im û ne serbaz im, lê ez her tim heqê xwe dixwazim. Dawiya şer û cenga lihevhatina, lê tiştê dixwazim mafê min e. Hûn li pêş mafê min nebin asteng, ez tu carî naxwazim şer û ceng. Ku li ser masê hebê hin rastî, wê werê aramî û serbestî. Ê ku li min bikin hîle û fen, ez jê navegirim ti carî ku ez herim ben. Her ku ew biryara bi mir didin, her dawî tê ku tevî bû xapandin. Em nema wisa dikin firtefirt, hinek ji serpêhatiya me aqil girt. Li nava nava gelê me digerin ser û bin, aqilsivika wan qaneh dikin. Bi aqilê wa dilîzin çend car, wan ji welatê wa dikine dilsar. Wan dielimîne taxê pera, Ji dijmin re dibine wekî kera, pir dielimine derew û fial, ew qet nema disekinin li mal. Xwe dikî wekî kurdekî paqij, ji bo ku xwîna gelê xwe bimij. Rojekê li Batmanê di Nisêbîn, gelê nezan tevî jê dikin yeqîn. Ev jî belê. Sê peymana ev gelê reben û tev xerîban gelek didin lot û didin hewrtirtan xwelî li sera xebitîn ji dil û nav lê nizanin ku hasil gihaye Mûsil her direqisin divê lê wayê nizanin ku avê daye binê kayê ku dawî hat jinûka dibêjin neweya hingî gazin bi dûv gura de bê fêdeya. Belê wilo wilo bi vê bi vî çikî her berdewam. Se kekê dilciwan ez xiyala xwe dêmê tu gelekî mesela aqil bi kar tînê di helbestê xwe de. Tu dibêjî aqil, aqil, însanê bi aqil, mirovê bi aqil, ku hebûna aqil yanî ew têgeh yanî ew gotin têgeha aqil li cem te gelekî li pêş e. Çima gelo tu Tu yanî tu kêmasiya wî dibînî, tu qelsiya wî di nav civata me de dibînî? Ê wexta ku aqil nemo kemel bê, zaten nikarê tiştik nameşê. Hemê heta bi deverek nuqtekê bimeşê jî ku nemo kemel bê li wê dê wê şaş ke û aqil wê xera ke. Divê aqil mukemel bê, wexta giha deverekê kete teqanê de jî wê bisekine ya wê paş de vegere ya wê bakê hevalê xwe ya wê tiştekî jê bike. Na, na tê nav wê teqanê, wexta aqil nebe didê nav wê teqanê, tê vê dawî na û di bakê hê dî jî dibê werin û jî bidine nav, nabê jî heyra min şaş kir werin min jê xilas kin, dibê werin û jî xwe bixine vê teqanê de. Ha. Yanî wexta aqil hebê tê tê ne bi vî metodî bimeşê. Yanî îro wexta ku ez helbestê te guhdar dikim ez dibînim ku mesela tu tim daîm Qala kêmasiya aqil dike di civata me de. Yanî hek siyasî bê heger wekî dibê wek gelek carî tu dibêjê tu dibê aqil aqil taca zêrîn û li cem her kesî nîne. Yanî wilo xuyayê ku em di nav xelakê qelsiyekî aqil de ne wilo wilo ez wilo tê digihim. Tu zanê zimanê berî tu mala xwe bê Diyarbekirê li Sêmînê wextê em me di wê Sêmîn qomê de dinivîsî wilo car car em çûne cem Arif vê ca me sohbet dikir te digot Kurdê me ye serkundir ez dikeniyam. Îca heqîqeten ez meyzênim ev miletê me em heqaretê li hemû xwe nekin 70% ji wan serkundir in. Te dî kundir lê dimeyzêne kundirê sor e wilo xetxetî mezin çi xweşik tu lê dinerê ku di qoriqîtgayê jê dike meyzênê ving û vala tu sê dendik tê de ne tu tiştê de tune ye. Ev milet jî tu li wan dinerê û qirewata wan a û forsê wan a û tu li wan dimeyzênê tu dibê çi bi aqil in gava kundirekî vala ji vir û pê de kundirê vala ye. De baş e bera ev jî bibin gotinê tey dawî yanî tu dibêjê ew ê ku wilo xweşî xuya dikin ew ê ku mesela nava wa vala ye me gelkî ji wa kişandiye û pirsgirêka me yek a mezin îro pirsgirêka ku em lê digerin yek jê mesela aqil e. Em wilo xulasa yanî tevaya dîtinê te û helbestê te û ew nirxê ku tu di helbestê xwe tînî em wilo bînin ser hevdû. Tişkî tinî ku dawî tu bêjî hey Seyîdê min. Sê sê zêr rêzkên va hene zê ba jî bêjim wilo Belê belê. Wilo kin. Belê. Kerem Me kir hawar û gazin me gilî kir me dî hinek derketin tev bi zerrezer Dijmin li serê me kirine wekî agir, kesek nizanê kîjan keç in û kîjan kur in. Û tu sax î. Ê baş saeta te xweş. Ez spasî te bikim kekê min Dilciwan. Bi salayê em dikim. Erê. Gelekî spas û silav û rêzê min ji te û ji hevalê ê gul me temaşe jî kirin û em hêvîdar in ku gelê me hevkî dilxweş bin. Bernama me wê vara Nana vara te jî û ez bawerim jî ê gol te me guhdar dikin zanim bê tu çakûçê xwe li kû de dixê yanî ne got tu tiştê yanî çakûçê te vala narê zanim got li kîja bizmarî kîja mîxî çakûç lê dixê ew baş tê digihên ji ber lo ez spasî te dikim û niha em ê bêjin bi xatirê te ez ê ca ji mêva ji temaşevanê me jî xatir bixwazim. Belê. Ne baş e bi xatirê we. Û serçavê me kekê Seyid û êvara te xweş bê. Gelî temaşevanan em dîsa hatin dawiya programa programekê a Têrê Sîmir. Îşev me bi kekê me Dilciwan Dilciwanê Seyid ez bi wî hawayî banê dikimê. Me helbestê wî guhdar kir û me dîtinê wî li ser helbest û helbestvan û lê ji yanî ji gelek kesê ku em nas dikin û em wek nivîskar û rewşenbîr dizanin kekêm Seyid hîna bêtir hîna xweştir karê mesela hinek tiştê bûyerên civakî ê siyasî bîne ziman bi zimanê helbestê. Me em bûn şahidê vêna û mero karê bibêje ku di gelek mijarê cihê cihê de kekê min Dilciwan helbesta dinivîsînê, xwedî tecrûbeyî jî, zimanê wî jî gelekî herikbar e û fikrê wî jî bi a min mesela li ser xeta netewî şaş nabe. Heta jê tê mesela li ser xeta netewî dimeşê. Ji ber wê jî me ew kir mêvanê xwe. Ez spasî wî dikim û ji bo ku îşev we li me temaşe kir û li me guhdar kir ez spasî we jî dikim. Heta programek dî bimînin di xweşiyê de. Eydê var xweş.